Bi boneya salvegera heştan a şehadeta nûçeghana Ajansa Hewarê Dilîşan Îbîş, dayik û rêhevalên wê û endamên Desteya Jîngehê ya Kantona Firatê çalakiyeke çandina daran li dar xistin. Bi dehan rojnamevanên Kobanê, endamên Desteya Jîngehê û malbata Şehîd Dilîşan berê xwe dan Girê Miştenûr a bajarê Kobanê û darên çinarê çandin. Heval û dayikên Şehîd Dilîşan diyar kirin ku sedema derxistina çalakiyeke bi vî rengî ew e ku Şehîd Dilîşan hezkiriya xweza û daran bû, taybet jî darên çinarê. Rastî jî wekû dîtin, wekû hevaltî belkî zêde tune bû lê tenê carekê dema wê derbasî hemleya rêzgarkirina bajarê Reqa bibûya, me dît ku çawa kesayetekî bihêz, bi moral, bi coşekî mezin Yanî rastî jî dihişt ku kesê hane nû dest me jî ne nû dest bi kar kiribû, dihişt ku hîn bîtir hezkirinê me ji vê riyê re, ji vî karî re zêdetir bibe. Kesayetekî ku herî zêde wêneyên wê li ber xwezayê em bêjin yanî him ji karê xwe hez dikir lê him jî li kêleka wê ji xweşikbûna jiyanê jî hez dikir. Ji bona wê jî doh bîranîna Şehîd Dilîşan Îbn Duhunî jî ji bona wê jî doh bîranîna Şehîd Dilîşan Îbiş li şehîdligê me bi bîr anî û hîro jî çawa ku em her giyanekê bin ax dikin, em dema ku her darekê diçînin wekû ku her rihekî nû de zindî dibe, em bi wê hêviyê, bi wê tekoşînê vê yekê hevalê xwe bi bîr tînin.